Li Baxoza dawîtirîn deverên DAIŞ'ê li rojhilatî Çemê Firatê şer ketiye roja xwe nîşeşan. Li rojavayî bakurî Baxozê kerîdora sivîlan e. Rojane bi sedan sivîl û malbatên DAIŞ'ê di riya kerîdorê de xwe digihînin deverên ewle yên Hêzên Sûriyeyê Demokratîk. Di nava sivîlan de malbatên çekdarên DAIŞ'ê jî hene. Heval na em vê derê parsina vî gelî Sûriya Demokratî ye. Ev xeta me sor e yan xeta me cebhê ye. Ev gundê Baxoz e. Na wê derê şer û pevçûn wê derê de berdewam e. Yan niha ev em derê em niha dest pê nakin em ji bo sivîlan dest pê nakin. Gelek sivîl tên. Ev riya sivîlan e. Sivîl tê re zehf tên. Yan em jî na parstina wana gelek tên yan jin, zarok ên pîrekê. DAIŞ'ê jî car carna êrîş tîne ser sivîlên reviyayî. HSD bersivê dide û sivîlan rizgar dike. Endamên DAIŞ'ê xwestin ku li wê derê rêya li ber sivîla bigirin ji bo ku wan wek mertalên zindî bi kar bînin. Yanî bi sîlahên giran hinekî yê sivik Hêzên Sûriyeyê Demokratîk bersiv da da ku DAIŞ'ê hinekî dûr biçe. Niha jî ew hewldanên dûrxistina DAIŞ'ê jî ji heta sivîla berdewam dike. Niha DAIŞ rê ji sivîlan birî û teqey li wan dike. Heta negehine me bo aliyê Hêzên Sûriya Demokrat. Lê em bersiva êrişa DAIŞ'ê dideyn heta sivîlan biparêzîn. DAIŞ'ê di nêzîkî yek kîlometren çarkoşe de dorpêçkirî maye û sivîlan weke mertalên zindî bi kar tîne. Berpirsê Ofîsa Ragihandina HSD'ê Mistefa Balî ji Dengê Amerîka re got, HSD bi tedbîrên pir taybet şerê dawî dike da ku sivîl nebin qurbanî. Niha astengî du din e. Yek ji xwe berê me gotiye, hebûna sivîla di nav çeteyê de wek mertalên zindî bi kar anîn ji bo me zehmetiyekî cidî ye. Em mecbûr in tedbîrên wan bigirin. Em mecbûr in ev sivîl ji çeteyan veqetînin û li gor pîvanên mafê mirova, pîvanên ku wa sivîl werin parastin li gor wê hêzê me pêş ve diçin. Ji aliyekî din ve, Birêz Balî bal kişand ser ku di destê DAIŞ'ê de dîl hene û HSD di şerê xwe de pir hestiyar e da ku girtiyên di destê DAIŞ'ê de rizgar bike. Eger hêviyek hebe ku ev sax bin em ji bo wê jî pir bi hestiyar û pir bi hesasiyet nêz dibin. Li ser vî esasî vê hêviyê û ew zehmetiya sivîla me gotî, hêzên me pir bi sebir nêzî vê meselê dibin û pir bi sebir dixwazin vê pêngava dawî mayî çareser bikin. Li gorî fermandarên HSD'ê got ji dema destpêka operasyona dawî ya tunekirina terorê ta niha nêzîkî 5000 sivîl hatine rizgarkirin ku ji aliyê HSD'ê ve têne veguhestin Kampa Holê. Zana Omer, Dengê Amerîka, ji cebheyên Baxozê.